Xweda çiqas di dilê te de ye? Belê. Para Xwedê çiqasî di dilê te de heye? Ji sedî çend para Xwedê di dilê te de heye? Ji 10%, 20%, 50%, 100%? Ewa tu bi xwe dizane. Çi mêr çi jin be. Çi wextê para Xwedê di dilê te de heye? Çi wextê Xweda di dilê te de heye? Gava tu li kêfê bi, li şahî û daweta bi. Gava tu xemgîn bi, şîn û girîn bi, Xwedê dilê te de ye. Gava tu zengîn bi, maldar bi, Xwedê di dilê te de heye. Yan gava tu feqîr û belengaz û perîşan bi, Xwedê dilê te de heye. Xwedê çi wextê di dilê te de heye û para Xwedê çi wextê heye. Eva tu bi xwe biryara xwe dide. Taybetî ji bo jina vê dibêjim guhdarî bike. Eger serê te girtî be ya negirtî be, piranî serê jinê jinê ku serê wan girtî. Dema tu ter dawet û dîlanekî. Tu ter ber eynê xwe dixemilîne. Xwe makyaj dike û xwe parfum dike û xwe boyax dike. Wê çaxê Xwedê Teala di ku dera dilê te de ye. Gava tu xwe li ber eynê dixembilînî ji bo ku tu her dawetê xelbê wey çi jinekî makyaja wî rind, çi cil û belgê xweşik li xwe kirî, çi qiyafetê wî xweş bira her kes behsa me bike. Wê wextê tu dixwazi Xweda razî bike yan tu dixwazi gava tu çû dawetê xelb bivê yaw ev jina hanê na Çiqas qiyafetek wî yê xweş ê temîz ê pak û paqij heye, kesî ev qiyafetê wiha xweş li xwe nekirî. Ka wê şexê Xwedê Teala di kê dera dilê te de ye? Tu bi xwe dikarî biryara xwe bide. Tu ji bo Xwedê razî bike tu ter dawetê, yan tu xwe makyaj dike û boyax dike xwe dixemrîne ji bo ku xel bivê ev jinekî çawa gava ketin dur hela tu li cilê wî hela tu li belgê wî hela tu rêvaçûna wî hela tu li qiyafetê wî. Xwedê di ku dira qelbê te de ye. Dema ewekî çêdibe, dawetekî çêdibe tu tere cil û belgekî qiyafetekî ji bo nîşanê dikire. Li xwe dike. Hefteyekî şûma dawet e. Tu çima ew qiyafet û cil û belgê ku potê ku te ji bo nîşanê girtî, çima tu wî dawete ji xwe nake tu terekê din dikirin? Wê çaxê Xwedê di ku dire qelbê te de ye tu mumine be tu musulman be? Çima tu ji bo dawetê cilekî dikire, ji bo nîşanê cilekî dikire, her dawetekî qiyafetekî dikire? Tu ji bo Xwedê razî bike yan tu ji bo ku xelkê tu tere dawetê te dibîne ya qiyafetek çawa li xwe kirî, cil û belgekî çawa lê ê li serî û li ser tu kesî tune, xelk bivêje ev jineka çawa ye, parfûma wî û makyaja wî û cil û belgê wî. Her tişt ev ji bo mêra jî derbas dibe. Tişta ku tu dike Çiqas riza Xwedê tê de heye, çiqas para Xwedê tê de heye. Gava tu guna dike, gava tu fesadiyê dike, gava tu xeybetê dike, gava tu derewa dike, gava tu mal û milkê xelkê dixwe, gav tu ser ked û kesba xelkê heyata xwe didomîne, Xweda di kê dera dilê te de ye. Tu bi xwe bersîva xwe bide. Tu bi xwe muhaseba nefsa xwe bike. Wê şaxê tu dizane tu rast ya tu ne rast. Gava tu rast bi dewam bike gava tu ne rast bi xwe biguherîne tu çû huzûra Xwedê bira Xweda ji te razî bi. Dev ji van fexr û kîbr û em bivêjin ewa dinyayê berde bira Xwedê ji te razî bi ne ku tu çû dawet û dîlana xelbê cil û belkî wî qatik potê wî nizam çiyê wî filan bira ne ji bo xatirê vîya ji bo xatirê Xwedê.